Ker eve ê girtî bin de bû te bijîn wextê mirov li mala xwe tifaq bîtin gundek neşte mirov. Heke gundek yê tifaq bîtin miletek neşte mirov. Eger miletê Kurd yê tifaq bîtin û li ser berjewendê miletî bîtin de bû te bijîn Bexda neşêtin ha hinde jî misaytir bî ser û ewî dî bêxte ser. Herê wala em hez dikin ku bigihine êk û manî me ev ev ser sera çe bila bes bêjin problem bû miletî diyar kin ka sera çe ev mişkîlên ma beyna wan. Xwedê lazim bigihine rêkeftinekê çunku faydê vî miletî vê yanî rêkeftina ev dike lazim bigihine rêkeftinekê ku da xêra feqîrî da bin. Yanî heke ne bigihine rêkeftinekê ev e çi lê hat ev e milet Miletê pîç be çiku her du hîzbêt qewît li Kurdistanê partiye û yeketî ye. Heker ew her du jî êk nebin ev e yanî çi lê hat ev hema pîç bî. Heker ew her du êk bin dê li Bexda jî ehzabêt Iraqê hemî dê hizrekê bo vê bo miletê Kurd kin. Ji lazim li ser mêza guftugoyê gehnek rêkeftinekê û da pêk ve daxwaza mafêt feqîr û hejara bikin li Bexda. Bi dîtina min hizar kombûn û hizar gotin gorî kiryareke bin. Eger mirov kiryarê neketin bila mirov her kombûn û gotina bêjîtin. Fe bi dîtina min baştir ew e ev kêşe û aloziyê di navbeyna we de bi zîtirîn de bêne çareserkirin da xelk jî ji van kêşe û wekî dibêjin girifta bi derkevin. Fe dîtina min baştirîn hel baştirîn hel ew e ne ev e bi xwe û ne ew yanê bi xwe û ew kesê dibine sebeb jî ewan kesa ji xwe dîr bêxin. Dîtina min ev e baştirîn çareserî ye.